16,000 ji keç û xortên wan canê xwe ji bo parastina axê kirin berdêl. Bêyî dudilî, di yek sengerî de dest bi dest barê bergeriya di ber vê axê de rakirin. Li bakur û rojhilatê Sûrî, Kurd, Ereb, Suryan, Aşûr, Çerkez û pêkhatên din dibin nimûneya biratiya gelan. Li ser vê hevgirtin û projeyê çav tên sorkirin û hewla têkbirina wê tê kirin. انه في ناس تحاول تعمل فتن ما بين الشارع الكردي والشارع العربي. Hin kes hene dixwazin di navbera Kurd û Ereban de fitneyan derxin. Wan di vî warî de bi taybetî di sê çar mehên dawî de hewlên xwe zêde kirine. Bi taybetî li ser sosyal medyayê gotinên xerab û gef li hev dixwarin. Lê belê me li ser erdê li bajarê Qamişlo û gundewarê wê ku em lê dijîn tu qelsbûna van têkiliyan nedîtiye. Bi rengekî teqez ez dikarim bibêjim ku peywendiyên civakî, hevkarî û bawerî di navbera Kurd û Ereban de hene. ما بين الكرد وما بين العرب. Rêveberiya Xweser ku projeya wê bûye nimûne ji tevahiya Sûriyê re, hewla qelskirina wê tê dayîn. Li dijî wê agirê fitneyê tê gurkirin qene zorê lê bibin. Lê fikr û hevgirtina gelan careke din demarê fitneyan qut dike û ala hevrêziya gelan hildidin. Fitneyî tam hat çêkirin neqeba Kurd û Ereba. Lê di huzûra we de ez ban dikim. Tarîxa Kurd û Ereba tarîxekî dûdirêj bi hev re. Em 1000 kîlometre em cîranê hevdû ne. Rojekê Tirka xêra keşî nexwestî heya xêra Ereba bixwaze û ne a Kurda dixwaze. Heke ne zora wê here. Lê bes Kurd û Ereb karin xêra hevdû bixwazin. Em şirîkê hudûd kîne 1000 kîlometre. Ji vê de ker hudûdê Îranê. Em cîranê hev in. Me bi hevdû ticaret kiriye, me bi hevdû jin me dane hevdû, me bi hevdû kîbanî kiriye. Xwîna me di mareka û di cebha kîjan mentiqa tu bixwaze xortê Kurda dor di xwîna xwe dane. Di xwînê de em bûn cizek jindirê vî welatî. Heq û hiqûqê me di vî welatî de ye. Rojavayê Kurdistanê ye. Warê qehreman û milîtanan e. Cihê ku bi hevgirtina xwe û xwedîderketina li hev hate naskirin. Li vir çav berdan hevgirtina pêkhateyan, rihê biratiya gelan û projeya netewa demokrat. Hemwextî guhertinên siyasî li Sûriye û hilweşandina rejîma El Esed, gelek alî hewla derxistina fitneyan di navbera Kurd û Ereban de derdixin. Felsefeya netewa demokrat û projeya biratiya gelan, A ku bûye derdek ji gelek aliyên desthilatdar re. Pêkhateyên li herêmê rê nadin xirabker û fitneçiyan ku destbavên projeya ku bi xwîna şehîdan mezin bûye.